Însanê Musulman wesê hatî fêrkirin hemî dema di hizra baş Xwedaya xwe bikit û bi taybet ber tengaviya de û demê belavbîna êşa û bela musîbeta û vayrusa de pitir hizra baş Xwedaya xwe bikit. Hizra baş ji Xwedaya xwe bikit bo hindê ku Xwedayê wî Rehman û Rehîm e. Madem bi rehm e çi bara li wî nakit ku ew tehemula hilgirtina wan bara nekit. Her wekî Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala keremet kir û dibêje La yukellifullahu nefsen illa wus'aha anku Xwedê Teala çi emra li kesê nakit yan ew pêçê newit bikit û çi bara nadit li kesekê bo hilgirtina wî barî ewî taqet û şiyan nebin. Vê piştrast bin ev vayrusa belav bê diyar e me taqeta wê ya hey bila me zira baş Xwedê bikin. Lewa Xwedê ew bi me vire kirî. Eger me taqet neba û xelk hemî pê miriba û mirineke wesa ba seyr û ecêb ba Xwedê nevirre dikir. Bes diyar hişyarkirina me tê de heyî. Vê em hezira baş ji Xwedê xwe bikin û her wesa wesa hezira baş ji Xwedê bikin jî ku dê zîka rabit înşallah em mutefail bin geşbîn bin dê zîka çit û înşallah ji me nagirit. Çimkî ne her kesekê hebe te fêşe jê kirit. Her wekî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam di Sahîha Buxarî de behs dikit, Rebbil Alemîn subhanehu ve teala dibêjit, Ez hîldîf hizira ebdê xwe, eger hizira baş me kir, dê başî îno rêka wî. Û her wisa eger ebdî hizira xirab ji Xwedê kir, hizira nexweşiya û bela musîbeta û vîrusa ji Xwedê kir, dê ew bela musîbeta rêka wî. Çimkî Xwedê li gel hizira te. Tu hizira baş Xwedê bikî dê wê rêka te. Û Xwedê xwedan hêz û şiyana ser her tiştekî hebit. Werwisa em bizanin bertengaviya dilê me û nexweşî û ev îz'aca me bo xwe dilê xwe de çêkiriye û tirsa zêde çi ji babetî naguhorit. Qedera Xwedê wextê êt ka çawa ne dê wesa êt. Tu çend ne mirtah bî û dilteng bibî her dê wekî xwe bit. Bes bil'ekis eger te xwe kêfxweş kir ew ji her li cihê xwe hişk û tu dê mirtah bî. Da bi sebeb wê mirtahiyê hêj negeştî te tu nesax nebî. Her wisa em bizan gelî musulmana tirs ne lazim e. Di mewqifê tikosa de Xwedê negot em bitirsin. Şerîetê berê me de em xwe parêzin. Bes berê me nede em bitirsin. Boçî çimkî nisba wan ew ê dimirin ev vî vayrusî gelek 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 kêm e. Eger çend gelek biçe bin ne gelek sê yan 400 yani her 100 kesa nî sê kes pê bimirin yan du kes pê bimirin. Û çend kesê de hîn çê dibin. Û çend kesê de heyîn navek hêz bi wan. Bo nimûne li Sînê li bajarê Wuhan derket, erê çû xelkê hemiyê, çû Sînê hemiyê rast hat veguhastin, bes çend hebîn nêzîk bîn ew tûş nebîn û vêga bi selamet in her duy bajarî bi xwe de. Vêca em bila qeleq û tirsa zêde bo xwe çênekin. Çimkî hemî pê namirin û gelek jê saxit bin û naçit hemî kesê wek em dibîn û bes ji wî tê veguhastin ew ê lê bit û tu hindek teserufata li gel wî bikî ew ê lê hebin. Her wisa netirsin çünkü ev virüsü çi tiştê xerîb û me neynate. Eger mirin bit, berîngê me barî mirinê hebe elhamdülillah. Eger teng nefesî bit û bêhntengî bit, berîngê me dizanî hinde cara sekeradet mirinê bêhna hindeka teng dikit. Yani eger tu bimirî bê virüs û sekerata mirinê ser te de bit û virüs bit her mirine. Çi tiştê xerîb nîne belê pa insan.